Kampên koçberên Efrînê li navçeya Şehbayê li bakurê Helebê ji bo ziyandîtiyên erdhejê bûne penageh. Koçberên Efrînê yên li navçeyê ber erdhejê ketine, xwe li kampên hevwelatiyên xwe girtine. Evîn Memo keçeke Efrînî ye. Ew li gundê Tiliqirahê di erdhejê de birîndar bûye û xwe li kampa Şehbayê girtiye. Ji Rûdawê re behsa kêlîka erdhejê dike. Mirê me taw didine. Ez ji hundir derdiketim erd hesiye ez ji hundir derketim ez revîm derve. Kavir yek piştî min ket jî yek jî li pêy min û piştî min ket birîn bî. Em direvîn. Kavir piştî min ket. Ez dogirî mêşî, malê me jî seqet bî, em mecbûr bîn em te de rûniştibîn. Erd heziya min revîn derve, xanî me jî bara mehtbexê ge hilweşiye. Polîkê em neyrin em têkefin, em têkefinê dîsa xuda neke erd û ena biheziye em têkefinê ser me de hilweş. Zînet Ebdurehman Mihemed, hevwelatiya Efrînî li Ehdas koçber bûye. Ji ber erdhejê hatiye nav kampê û li nav vê malbata koçber bûye mêvan. Ew ji Rûdawê re behsa rewşa xwe dike. Çî molê lay me Ehdas, ez Tilqerehê rûniştime. Em çî li wir e me xew kiribe em robî saet çor ne. Ev tav di hezî û bînoy tav di ot xwe û çûno kî bî em hûn li leqîn û quçkê me gûrik tê do qîzo me bî. Em du ku derket derve ku pişî qê biketin. Em dor doma me ser kir çikê sikîn em derketin derve em nizo ku dibirevin. Em zeh kir diyor kî pişî qê bikî ketê wê dorî wê bînoyê û pişî qopî lêwek. Em do ketin jêr me ser kir dîso cok dihezî. Zotan xwe şotim hûn li birokî bikî me. Heyat Ehmed nişteciya bajarokê Cindirêsê ye. Ew ji erdhejê rizgar bûye û xwe li kampên Şehbayê girtiye. Li konê malbateke koçber bûye mêvan. Ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa serpêhatiya xwe dike. Em ehlkî ji ehlî Cindirêsê û Efrînê ne û em hatin hezê erdê çêbû û em derketin ji malê xwe wextê em kê derkevin hezê erdê çêbû me qiçikê xwe ecele rakirin derece dibin lingil me re derin tên û em bi derva ketin xwest û ewlên ser taze û em bi derva ketin û ehlîk me heta naka li Cindirêsê û li gunde dime û li hemamê û hîn dibin seqfa de ne û hîn dibin dere de derneketine û her malkî pênc û şeş û du du û sisê Jê wefat bûn di bin seqfa de ne û î şikîne û î di misteşfa de ne û kes lê se nakin û vê derman in û vê der in û vê îlac in. Yanî hîn heta naka birîn dixwe hîn derman nebûne. Yanî kes li ne me li me se dike, ne kes dibê wan li ku ne, ne kes dibê wan mirine, ne kes dibê wan mane. Hîn miletî me bîr û çar roj ne pênc roj ne di bin seqfa de mane. Ji her du taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên kurdnişîn li Helebê jî hejmareke mezin ji malbatan xwe li navçeya Şehbayê girtine. Çavkaniyekê ji navçeyê ji Rûdawê re got, nêzî 1200 malbat ji her du taxan gihiştine navçeya Şehbayê. Heman çavkaniyê da zanîn ku pêwîstiya navçeyê û kampên wê bi alîkariya mirovî ya bilez heye. Heta niha tu alîkarî ji bo navçeyê û ziyandîtiyên erdhejê nehatiye şandin. Di demekê de ku ji xwe pêwîstiya koçberên navçeyê bi alîkariyan heye. Hisên Omer, Rûdaw.